Dema xweş be bînerên hêja îro 28 Cotmeh 2021 ji rojan jê roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li Sudanê di roja çaremîn de hêrsa gel a li dijî darbeya leşkerî bilind dibe. Serokwezîrê ji kar hatî dûrxistin Abdullah Hemdok artêşê şiyar kir ku êrîşî sivîlan neke li aliyeke din Bankaya Cîhanî ya Yekîtiya Afrîkayê ji ber darbeyê alîkariya li Sudanê jî birî. Gelê Sûdanî li hemberî derbeya leşkerî ya 25 Cotmehê bihêrs e. Tevî êrîşên leşker û polîsan jî gel li kolanan nerazîbûnên xwe tîne ziman. Berpirsê Tiba Şer'î li welat Hîşam Feqîrî eşkere kir ku ji roja derbe pêk hatiye Heft sivîl û leşkerek hatine kuştin. Feqîrî diyar kir ku li ser benda sivîlên hatine kuştin şopên lêdanê hene. And studied. Here many of you have learned new languages, studied the politics. Di vê navberê de Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antonio Blinken bi riya telefonê li gel Wezîrê Sûdanî Meryem Sadiq axivî. Blinken îdîa kir ku ji bo Sûdan careke din li pergala demokratîk vegere ew ê alîkariya pêwîst bidin gel. Lê aliyên din televîzyona fermî ya Sûdanê ragihand ku fermandarê artêşê Ebdulfetah Burhan şeş sefîrên Sûdanî ji erka wan dûr xistine. Ew jî yên Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Qeter, Çîn, Ferensa û serokê koma delgeyan a li Cinêvê ne. Ajansa Reuters jî ragihand ku 12 sefîrên Sûdanî li derveyî welat dijberiya xwe a li hemberî derbeya leşkerî diyar kirine. Li gel zêdebûna nerazîbûnan, artêşa derbekar binçavkirin û girtina kesayetên siyasî didomîne. Li hemberî vê helwestê hêrsa civakê jî zêde dibe. Sendîqeyên welat, bijîşk û karmendan li dijî derbeyê eşkere kirin ku ew ê jî beşdarî xwepêşandanan bibin. أهنئ الشعب السوداني بهذا الإنجاز العظيم والمستحق. Di vê navberê de û piştî ku kete hesabê malê serokwezîr ji kar hatî dûrxistin, Abdullah Hemdûk ev hişyarî kir, Bikaranîna tundiyê li hemberî xwepêşandaran wê zerareke mezin bide aramî û ewlehiya welat. Hemdûk anî ziman ku ew ê her dilsozê şoreşa gelê Sûdanê be. Many countries in the region are going through. It will be therefore critical to urgently restore the Li aliyekî din û piştî derbeya leşkerî Bankaya Cîhanî jî alîkariya ji bo Sûdanê rawestand. Yekîtiya Efrîqyayê jî ji ber heman sedemê endamtiya Sûdanê cemidand. Beriya çend rojan Amerîkayê jî ragihand ku wan alîkariya 700 milyon dolar ji bo Sûdanê betal kirine. Li gorî şîroveyan ambargoyan aborî wê zextê li ser lîdera derbeya Ebdulfetah Burhan zêde bike. Belê piştî pênc salan rêveberiya Pekînê li wê yekê mikur hat ku dewleta Tirk Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dagir kiriye. Di daxuyaniyê de tê gotin artêşa Tirk ava vexwarinê jî li ser welatiyan qut dike. Nûnerê daîmî yê Çînê li Neteweyên Yekbûyî Gang Shuang têkildarê rewşa Sûrî li Konseya Ewlekariyê axivî. Shuang anî ziman ku rapora karên mirovî ya Neteweyên Yekbûyî ya li ser rewşa li Sûriyeyê fikarên wan zêde kirine û wiha got, Dewleta Tirk bi awayeke dijqanûnî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dagir dike. Her wiha çavkaniyên avê jî li ser welatiyan biriye. Nûnerê Çînê bang li dewleta Tirkiyeyê kir da ku li gorî hiqûqa navneteweyî jî tevger bike. Bi sedan polîsên Almanya bi ser malekê de girtin, di encamê de pênc endamên DAIŞ'ê ku amadekariyên êrişekê dikirin hatin girtin, di nava girtiyan de welatiyeke Tirk jî heye. Ajansa Nûçan a Reutersê ragihand ku operasyona polîsên Alman li bajarê Bonê pêk hatiye. Li gorî daxuyaniyên rayedarên polîsan, di operasyonê de pênc ciwanên ku temenê wan di navbera 16 û 22 salî de amadekariya êrişeke terorî dikirin. Ji wan pênc kesan du Almanî, du Rûsî û welatiyeke Tirkî hene. Li ser mijarê, dozgeriya bajarê Dusseldorfê jî eşkere kir ku 350 polîsan beşdarî operasyonê bûne. Dozgeriyê diyar kir ku di operasyonê de belgeyên DAIŞ'ê hatine bidestxistin û ji wan derketiye holê ku amadekariyên êrişekê dihate kirin. Financial Timesê meha cotmehê ragihand ku Çînê li fezayê mûşekeke hîpersonîk ceribandiye. Çînê ji ev agahî li dervê qelibandibû. Lê Generalê Amerîkayê Mark Milley piştrast kir ku Çînê meha Tebaxê mûşeka hîpersonîk ceribandiye. Ser Erkanê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Mark Milley ji Bloomberg TV re axivî û got, Tişta ku em dibînin ceribandineke pir girîng a pergala çekeke hîpersonîk e. Milley ev testa derbarê şandina Sputnikê ya bi destê Sovyetê ku cotmeha 1957 an şibandibû fezayê ku Vê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê şaş kiribû û weke pêşbirka fetihkirina fezayê jî dabû destpêkirin. Mêlî got, Bi temamî weke Sputnikê ya nizanim lê min bi min pir nêzî vê ye. Financial Timesê di nûçeyekê de gotibû, Çînê meha Tebaxê mûşeşikeke bi wesfê nukleerî şandiye ku beriya ku ber bi hedefa xwe ve nizim bibe, Li rêgeheke nizm a cîhanê ziviriye. General Milley bû rayedarê destpêkê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ku nûçeyeke Financial Timesê piştrast kirî. Li gel Pekînê, Dewletên Yekbûyên Amerîka, Rûsya û bi kêmanî pênc welatên din li ser teknolojiya hîpersonîk jî dixebitin. Mûşekên hîpersonîk weke mûşekên balîstîk yên berê dikarin nukleran hilgirin û ji leza deng jî pênc qatî bileztirin. Bi gevxwarinên Çînê yên li dijî Taywanê re helwestên li seranserê cîhanê jî êdî eşkere dibin. Seroka Taywanê Tasya Ing-Wan agahiya ku leşkerên Amerîkayê ji bo perwerdekirina leşkerên artêşa Taywanê hatine grevê piştrast kir û got, Em di wê baweriyê de ye ne ku ger êrişeke ji aliyê Çînê ve pêk werin, Amerîka wê giravê biparêze. Tasya ji kanala CNN re axivî û îdia kir ku xeteriya Pekînê roj bi roj mezin dibe û Taywanê wekî ronahiya demokrasiyê ya ku bi avahiyeke otorîter re têdikoşe bi nav kir. Seroka Taywanê li ser pirsa çend leşkerên Amerîka li giravê hene got, Ne bi qasî ku mirov difikire ye. Tasya wiha got, Ji bo zêdekirina parastinê bi Amerîkayê re hevkariyeke berfireh heye. Berpirsekî Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Pentagonê di destpêka vê mehê de ji ajansa AFP'ê re ragihand û îdia kiribû ku komeke leşkerên Amerîka ji bo perwerdekirina artêşa Taywanê çûne giravê. Ji sala 1979 ve li Taywanê ti hebûneke leşkerî ya Amerîkayê tune ye. Wezîrê Parastinê yê Taywanê Chiu Kuo-cheng doh li meclisê ji parlamenteran re axivî û diyar kir ku artêşa Dewletên Yekbûyên Amerîka û Taywanê ev demeke dirêj e bi hev re di nava têkiliyan de ne. Belê her hewl tê dayîn krîza keştiya bin av ya di navbera Fransa û Awustralya bi danûstandinan çareser bibe. Piştî Awustralya bi Îngilîstan û Amerîkayê re peyman îmza kir, Parîsê bertekên tund nîşan dabû. Ji 15 Tebaxê ve cara yekemîn Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron bi Serokwezîrê Awustralya Scott Morris re axivî. Di navbera Macron û Morris de peywendiyeke telefonî encam da. Koşka Eleyîsî têkildarî mijarê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de Macron ji bor ji ber betalkirina peymana 12 keştiyên bin avê yên ku Morrisan betal kirî Awustralya tawanbar kir û got, Ev gav bûye sedema qutbûna têkiliyên navbera her du welatan. Macron diyar kir ku ji bo başkirina têkiliyên navbera welatan de jî êdî girêdayî hikûmeta Kanbara ye. Serokê Amerîkayê Joe Biden, Serokwezîrê Îngilistanê Boris Johnson û Serokwezîrê Awustralya Scott Morrison 15 yê Îlonê peymanek ya parastinê îmza kiribûn. Li gorî peymanê, Awustralya wê karibe bibe xwediyê heşt keştiyên bin avê yên enerjiya nukleerî. Her sê welatan îdia kirin ku armanca wan ji peymana binaviya AUKUSê peydakirina aramiya li herêma Hînd-Pasîfîkê ye. Di navbera Îsraîl û Filistînê de careke din aloziyê gur dibe hikûmeta Îsraîlê dest ji planên xwe yên berfirehkirina avahiyan li herêma Şerîaya Rojava bernade. Îsraîlê ji plana xwe ya 3000 avahî ya li herêmê çêbike biryara 1804 avahiyan erê kir, yên mayîn jî ji bo dema bê paş de xistiye. Ev biryar tevî hişyariyên Dewletên Yekbûyên Amerîka û Yekîtiya Ewropayê hate dayîn. Çapemeniya Îsraîlê jî bal kişand ser vê rewşê û ev pêngav got wê bi hikûmeta welatîya nîjadperest û hikûmeta li dijî şer jî bêne pêşberî hev. Hikûmeta Îsraîlê du meh in berê nêzîkî 30,000 projeyên xaniyan ji bo niştîcehiyên Cihû yên li Şerîeya Rojava ya dagirkirî pêşkêş kiribû. Lê ev proje ji aliyê rêveberiya sivîl ve hatibû rawestandin. Derbarê projeya ku rastî bertekên Filistîniyan û rêveberiya Serokê Emerîkayê Joe Biden hat, berdevkê Wezareta Derve ya Emerîkayê Ned Price ragihand ku ew ji ber planên avakirina wargehên nû bi fikar in. Piştî daxuyaniyên dawî, îro erêkirina dawî ya projeya xaniyan ji aliyê hikûmeta Îsraîlê ve hat. Di daxuyaniya Lijneya Pîlansaziya Bilind a Wezareta Parastinê ya Îsraîlê de hate destnîşankirin ku li Şerîeya Rojava ji bo niştecihên Cihûyan 1804 xaniyan erêkirina dawî hate dayîn û 1326 xaniyên din jî derbasî qonaxa pêvajoya pîlansaziyê bûn. Piştî erêkirina avakirina xaniyên nû, Di nûçeyên di çapemeniya Îsraîlê de hat ragihandin ku ev biryar wê bibe sedema zêdebûna rageşiya bi Amerîka û Ewropayê re. Her wiha Filistînî wê bertek nîşanî vê rewşê bidin û Îsraîl wê koalîsyona hikûmetê ya nazik ku ji netewperest, navendî û partiyên ku li dijî niştîcihbûnê ne biceribîne. Di daxuyaniya Partiya Karker a Îsraîlê ya li ser medyaya civakî hatî weşandin, biryar bi bêberpirsiyarî hat binavkirin. Ji aliyê din ve Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê Ned Price duh di civîneke çapemeniyê de got, ew ji planên Îsraîlê yên ji bo avakirina wargehên nû di nav de li Şerîa Rojava bifikarin. Price anî ziman ku ew bi tundî li dijî berfirehkirina niştîcihan û ew piştvaniya çareseriya du dewletî dikin. Li Derya Spî careke din trajediyeke koçberan heye. Bota plastîk ya koçberên ku dixwestin ji Tirkiyeyê derbasî Yûnanistanê bibin bin av bû. Bota ku 26 kes di nav de bûn, Çar kes mirin, Wezîrê Koçberiyê yê Yunan got, Tirkiye ji mirina koçberan jî berpirsyar e. Wezîrê Koçberiyê yê Yunanistanê Not Nitos Mitorakis îro li Atînayê di civîneke çapemeniyê de axivî û diyar kir ku divê Tirkiye ji bo pêşîgirtina li qaçaxçiya mirovan hewldanên zêdetir bike. Wezîrê Yunanistanî diyar kir ku keştiya ku zêdeyî 20 koçberan tê de bûn, dema ji peravên Tirkiyê ber bi Yunanistanê ve hate şandin, nehate astengkirin û got, Ev rastiya rojane ya Egeyê ye. Keştiya plastîk a ku 26 kes tê de bûn, roja sêşemê dema dixwest derbasî Yunanistanê bibe ji ber şert û mercên hewayê û pêlên dijwar bin av bû. Tîmên rizgarkirinê 22 kesên di keştiyê de rizgar kirin. Sê jê zarok û jinek bi giştî çar koçberan jî jiyana xwe ji dest da. Hate diyarkirin ku keştiyek ya NATO'yê yê jî piştgirî daye operasyona Hêzên Ewlekariya Peravê ya Yunanistanê. Rêveberiya Yunan jî diyar dikin ku êlekên rizgarkirinê jî li ser koçberan nebû. Belê bimirin, wendabûn û nexweşiyê razî ne. Yekane derdê wan ew e ku xwe bigihînin Amerîkayê. Li gorî wan sedema ketina li ser vê rêya zor û zehmet, pirsgirêkên debara jiyanê ye. Em behsa bi hezaran welatiyên Amerîka navîn dikin. Dema mirov li van dîmenan temaşe dike, dibêje qey xwepêşandanek e. Lê rastî ne wisa ye. Lewma ev girseya qerebalix ku piraniya wan ji Amerîkaya Navîn in ketine ser riya koçberiyê. Berê wan li herêma Bakur û armanca wan jî ew e ku xwe bigihênin Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Di vê rêwîtiya zor û zehmet de geleke wan ji taqetê dikevin. Heta niha mirov ji jiyana xwe jî di dest dane. Bê guman ev zehmetî ji aliyekî tişta herî zêde zorê dide van koçberan destwerdana hêzên polîsan e. Li cîhanê guhertina rewşa avhewayê bûye sedema ku êdî hinek welat tine bibin. Madagaskar ya ku welateke ya li Oqyanosa Hindê ye rastiya vê êdî dijî li welat hişkesaliya herî dijwar ya 40 salên dawiyê heye. Her çiqasî di roja wan de êdî guhertina avhewayê de nebe ti bandora xwe li ser vê yekê jî nebe lê welatê ku xwedî 27 milyon nifûsî ye ji birçan li ber tinebûnê ve diçe, welatî bi xwarina quliyan hewl didin bijîn. Rêkxistina Efûya Navneteweyê jî hişyarî da ku li Madagaskarê milyonek kes di bin xeteriya mirinê de ne. Li Madagaskar careke din alarma ji bo birçîbûnê hatiye dayîn. Welatê girava Madagaskar ya li Oqyanosa Hindê bi ziwabûneke dijwar ku dewam dike re têdikoşe. Li welatê ku nifûsa wê nêzî 27 milyon e, di nava 40 salên dawî de ziwabûna herî giran lê heye. Mirov bi xwarina kulî hewl didin bijîn. Rêxistinê li ser ziwabûn û bandorên wê yên ji ber guherîna avhewayê ya li Madagaşqarê pêk tên raporeke weşandi. Sekretera Giştî ya Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî Enîse Kalamard di daxuyaniya çapemeniya ya li ser înternetê de axivî û diyar kir ku rewşa li welêt her ku diçe xerabtir dibe û ji civaka navneteweyî alîkarî xwest. Kalamard diyar kir ku yek ji welatên herî zêde ji rewşa avhewa bandor bûye Medğeşqer e û wiha got, Medğeşqer yek ji wan welatan e ku herî zêde ji krîza avhewayê bandor bûye. Ev tê wê wateyê ku yek milyon kes bi hişkesaliyeke dijwar re rû bi rû ne. Mafên wan ên wekî gihandina tenduristiyê û ava paqijî tê binpêkirin. Ev kes di bin xeteriya birçîbûnê ango mirinê de ye. Kalamard anî ziman ku pêşbîniyên têkildar destnîşan dikin ku ziwabûn wê xirabtir bibe û bandoreke giran li welatên pêşkeftî bike. Madagaşqar ku welatekî girava Oqyanosa Hindê ye, Tevî ku tu para wê di faktorên di bin sedema guherîna avhewayê de nîne bû, welatê yekem ku li dijî xelaya ku ji ber guherîna avhewayê derketiye têdikoşe. Li gorî daneyên Bernameya Xwarinê ya Cîhanî, li welatekî ku nifûsa wê nêzî 27 milyon e, ku ziwatiya herî giran a 40 salên dawî lê tê jiyîn. Ji ber vê milyonek û 140,000 kes nikare xwarinê peyda bikin. Li seranserê cîhanê Çîn, Yekîtiya Ewropayê Amerîkayê di bin sedema 41.5% belavbûna karbonî. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.